Eûzû bîllahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve bihî nesteîn. Allahümme ya müyessire kulle asîr ve ya men la yehtacu ilel asîr. Fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr. Sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemîn. Ev derza hanê derza 18 e. Derza 10 û 8 ye. Lê hêla Mûşê wiya yê dibin 10 û 8. 18, 18. He? 18. Tamam baba. Welhasilu hasilê mehsulê kelamê îdaha şerha mufassalê erê hey îdah ew jî ê musannifê ê İbn Hacib e. Deme wî li ser mufassala Zemexşerî rahimehumullahu teala şerh çêkiriye. Erê mehsulê wê me got. Îca hasil vê elîf lam îwedê ji pêş mudafû ileyhî vane. Yani hasiluhu demîr raci'ê bi bal mehsulê vane. Ew mehsul jî ê îdaha şerha mufassal. Yani tê ava bibêje. Wek pêşî min got hasilê mehsulê îdaha şerha mufassalê. Wek bêje xulasenin xulasesî, özetin özetî. He? Ondan anlaşılanın anlaşılanı. Erê qurban. Evet. Enne lefzel ibtidai lefz-ı ibtidai el ibtida mevdu'un li ma'nen kulliyyin Wadi'ê web'a wê kiriye ji bo manakî am, manakî kullî re. Yanî te dî di wed'ê de, ilmê wed'ê de malûm e erkanê wê ji xwe çar in. Mewdu'ê web'a am yanî a kullî ji mewdu'û lehû yê am re. Mewdu'ê web'a am ji bo mewdu'û lehû yê xas re, a cuz'î re. Tamam? Mewdu'ê web'a xas ji bo mewdu'û lehû yê xas re. Tê wek elema wan e. Û heta li ser mezhebkî weka demîr û îsm û işaret e. Erê bavê min. Û mewdu'ê web'a xas ji bo mewdu'û lehû yê am. Lakin temma teftêşa kelamê ereb tev hatiye kirin ku mewdu'ê web'a xas ji bo mewdu'û lehû yê am re tund e. Li vêga derê derve eynikî deyne. He? Di wê eynikê çûçik e. Ew eynika ha da, he? Temamê Diyarbekir xuya dike, xuya nake yanî. Tamam? Eqlen jî tebî mewdu'ê wez'a eql jî mewdu'ê wez'a xas ji mewdu'ê lewîya am tebî meqûl nabîne, caîz nabîne. Ew jî radibe li wê de dimînin sisê. Ayrıca dibe lefzê îbtîdaê, lefzê îbtîdaê mewdû e yanî ji terefê wadi'ê ve. Wadi'ê wez'a wê kiriye ji bo manakî kullî re. Mana kullî, îbtîdaa mutlaq. İbtidaa mutlaq. Yani çi a seyrê ji Besrayê ne, çi a eklê be, çi a şirbê kurtê a seyrê ji Besrayê ew ya gerçi dikeve binê mana ew ka herfê. Yani çi a îbtidaa eklê be, çi a şirbê be, çi a dixûlê be, çi a he xurucê be, çi a siwarbûnê be, rukûbê be, çi a nuzûlê be. Kurtê wî yanî yo. Ji îbtidaa tedî mewdû'a ji bo mana kullî re. Ew îbtîdaa mutleq. Destpêkirina mutleq. Ne muqeyyedê tê weke a herfê, a ku ji herfê tê fehmkirin tu dibê sîrtû minel besretî, tê a ku ji minê tê fehmkirin. Tamam? Ew ê a cuz'î ye. Îbtîda cuz'î ye ji xwe li ser viya xeber di anha. Tê ku yek îbtîda mutleq, yek îbtîda a cuz'î. A îsmê a mutleq e, a herfê a cuz'î ye. Tê ferqek bi vî hawayî dixe navbeyna tevî îsmê û herfê. Çêbû înşeallah. A mewdû'un li me'nen kulliyyin. Mewdû'ê wed'a am ji bo mewdû'u lehûye am e. Wek me got ku mutlaq îbtîdaat in. Tamam. We lefzete min etfa bi ser lefzel îbtîdaî. Yan jî dikarî bi îbtîdaîkê jî bibêjî. He we lefzetu min hal hal. Lefzê min ê mesela. Dey mesela em da têne berê. Ne mesele li ser tedî tev min tenê ye. Temamê hurûfa werin. Ê min mesela îbtîdayê îfade dike tedî hinek herfê din întîhayê îfade dikin. Hinek zerfiyetê îfade dikin. Ne were? A, lê mesela zerfiyeta ku ji fê tê fehmkirin e cuz'î ye. Ferdekî ye ji wan îbtîdaatê ê mutleq kalê. Wişê zerfiyetê mutleq. Tamam bavê min. We lefzete min lefzê min ê lefzê min ê mewdû'etun li kullî wahidin min cuz'iyatî. Tamam? Wadi'ê wed'a wa minê kiriye e ji kullê wahidek ji cuz'iyatê efradê îbtîda mutleq ra. Erê roniya çavê min. Ji kullê her hebekî ne were kalê min. Tê cuz'iyatê ê îbtîdaê re kalê. Tamam? Yanî ew cuz'iyat ji cuz'iyatê îdafî ne, ê nisbî ne, ne ê heqîqî ne. Çimkî ew cuz'î di wir de, tedî îbtîda di wir de, yanî hisset, hisset, hisset tê wek paykê. Gavê ku were be nabe cuz'iyê heqîqî. Ê îdafî ji mefhûmê îbtîdaa mutleq re karê. Înşallah çêbû? De îca nuqtekî din dertê meydanê. Ana ku em Rîsala Wet'ê bixweynin, ku em Rîsala Wet'ê bixweynin bi xêr, erê di wir de di wir de malûm e Ew munaqeşa ka min wekî min ê herf yanî. Erê ka e kîja mezheb e? Em ê fehm bikin. Kurtê wî ev e. Ev kewna minê, kewna minê ku hatiye danîn ji cuz'iyatê mefhûm ji cuz'iyata re, erê birayê ezîz, ji cuz'iyatê yanî efradê mefhûmê kurdê re ev ya karê mezhebê muteexirîna ye. Mezhebê muteexirîna ye. Ne ê muteqeddimîna ye. Mezhebê muteexirîn e. Te dît tê bîra we li ser lî me'nen. Tê li wê de me qal kir hinekî. Mezhebê muteqeddimîn e di mesela wet'a herfê de çi ye, ê muteexirîn e çi ye. Ew wer dibêjin, Mewdû'ê erê herf. Mewdû'e ji bo kullê her ferdan. Bîna îsm û îşaret û mewsûlat a. Erê bîna îsm û îşaret û mewsûlat a mesela. Bi demî re. Divê mesela huwe huwe muteexirîn, muheqiqîn dibê ji kullê ma teqeddeme zikruhu lefzen ew me'nen ew hukm. Kullê ma teqeddeme her ferdekî ji ê ku derbas bû. Tamam? Yani ne ji ma teqeddeme re hatiye danîn ha. Ew ya dibe mefhûmê kullî. Ji ferdê vî mefhûmî. Mesela tê digo huwe ji Zeydê re hatiye danîn. Huwe ji Emrê re hatiye danîn. Huwe ji Bekirê re hatiye danîn. Ê Zeyd, Emr, Bekir cuz'î ne, ferd in ji wî mefhûmê kullî. Mefhûmê kullî ku ma teqeddeme zîkruhu lefzen ew me'nen ew hukmen. Tamam? Îca muteqeddimîn dibê naxêr. Huwe Ji ma teqeddeme zîkruhu bi xwe re hatiye danîn, bi şertê îstimala wê di cuz'iyata de. Ferqa ortê fehm bikin. Huwe muteexirîn, muheqiqîn dibê ji kulê ferdê ê vî mefhûmî re Zeyd Emr Bekirê re hatiye dayîn. Ew jî bi muleheza wî mefhûmê kullî ha. Bi muleheza wî mefhûmê kullî. Yanî mewdû'u lehu Dibe ew tek tekê wan e. Ew cuz'iyat in. Lê belê muteqedimîn dibe ne ew cuz'iyat in. Dibe belkî ew mefhûmê kullî ye. Me'na kullî ye. Yanî ji ma teqedeme zîkruhu re hatiye danîn ama şertek didin berê. Bi şertê îstimala wê di cuz'iyata de, di ferda de, di zeydê de, di emrê de, di bekirê de. Tabî îhtîrazek mezin li ser mezhebê dibe li mezhebê muteqedimî de. Wê çax demekî mana huwe ma teqedeme ye. Mana minê ne mefhûmê kullî ye. Mesela. Erê ê kullî ye. Ama bi şertê îstimala wê bi şertê. Ê ew şert û meşrût bê hev tê, meşrût bê şertê tê. Demekî daîma ne di mana xwe ya heqîqî de tê îstîmalkirin. Di mana mecazî de tê îstîmalkirin. Wê çaxê lazim tê ku vana bibin mecazê bê heqîqet. Wisa dikeve serê wî. Mecazê bê heqîqet. Ev ya ji her hal de însanê yanî tu dî ê ku zêde bifikire tewessulê bal viya ve nake roniya. Hat fehmkirin. Ve lefzete min mewdû'etun li kulli wahidin min cuz'iyatihi. Îca viya me got çi? Mezhebê muteexirîn e, ne yê muteqeddimîn e. Carek li cem wan divê ji xwe mewdû'ê wed'a am ji bo mewdû'u lehû am re ye ku ew ma teqeddeme zîkruhu. Ê îsm îşaretê kullu muşarin îleyhî ye. We? Belê. Adê herfê jî muteqeddimê wilo dibêjin kalê. Tamam. Ama sebe yani heqîqeten muteexirîn di vir de muheqiq in yanî. Ji bo ew îhtîraza gavka dinê min got waridî ser muteqeddimîna dibe ya. Lazim tê sirf mecazê bê heqîqet. Yani hema di mana mecazî de bê îstîmal kirî. Ev ya ji hinkî muşkul e. Çêbû? Çawa mana heqîqî jê re hebe qet tê de neyê îstîmal kirin. Hema sirf di mana mecazî de. Moyê sir wek Mêrdînî dibêjin. Bû kalê min. Ah, likulli wahidin min cüz'iyati l-mexsûseti. Dê wan cüz'iyatê mexsûs, mueyyen, erê, el-muteaqqeleti. Tê wan cüz'iyatê ku têne teaqqulkirin, tesewwurkirin, mulahezekirin. Çêbû inşallah. Eh. Demek ki ha îca Abdulgafur li ser wir hinkî diha dirêj dike ku li ser ku dibê lefzê min ê mewdû'a ji kulê wahidekî ji cüz'iyatê wê re. Dibê li'enneha la tusta'melu illa fil cüz'iyati ve yu'lemul wed'u bil isti'mali. Îca wel qewlu bi'ennehu mecazun la heqîqete lehu mimma la darurete fîhî. Ev îşaretê bal vê tiştê ku me got ha. Ne? Yan ev ev ku dibê wel qewlu wek cewaba suala muqeddere. Yek bibêje kenew caiz e ku mewdû be ji mutlaq îbtîdaata re. Lakîn wadi'e şert kiriye îstîmala wê cuz'iyata de. Ê wez'a wê ji îbtîdaatê mutlaq re divê çênabe. Hasilê cewabê divê wê çax lazim tê ku kelîma minê muste'mel be di me'aniyê mecazî de ne û ne tevî edem îstîmala wê di me'na mewdû'û lehû de. Ê wê çaxê lazim tê tê ku vana mecazê wek me îfade kir. Mecazê bê heqîqet bin. Înşallah çêbû? Belê. Were. Dibê wel qewlu wel qewlu bi ennehu mecazun la heqîqete lehu mimma la darurete fîhî. Bû? Îcar ser viya Larî Seylakotî dibê def'u sualil muqedderîn ve huve ennehu yecuzu en yekune min mewdu'aten lil îbtîdai mutleqa illa ennel wadi'a şerete îstimalehu fî cuz'iyatî fela yesbutu wed'uha leha ve hasilul cewab ennehu hîneîzin yelzemu en tekune kelîmetu min muste'meleten fil me'anil mecaziyetî ma'a edemî îstimaliha fil me'anel mewdu'i lehu feyelzemu en yekune mecazen la heqîqete lehu. Ê wel qewlu bîzalike mimma la darurete ted'u îleyhî. Şima rê fehm kerd? Erê qurban mesele wilo. De îca hatiye dayîn ji kullê wahedekî ji cuz'iyatê wî mefhûmê kullê re wê me'na kullê re ê mexsûs û ê muteeqqele sîfetê ba'de sîfet min heythu inneha halatun li muteelleqatiha. Tamam? Ji heysiyet ku enneha erê ew cuz'iyatê mexsûs e. Ew ferdê mexsûs e. Halatun Halatun Hal Hal Rabit Rabit Alat Eynik Li muteelleqatiha Ji bo muleheza halê muteelleqatê xwe, muteellîqatê xwe ye. Her du jî di min berê min ji we re gotiye. Erê, de muteelleqat çi ye kalê min? Mecrûr, mecrûrê wê û te dê amilê wê. A, rabite, rebta seyrê dike, he, bi Besrayê. Rebta seyrê dike Besrayê wa. Yanî pey halê wa. Ê kewna seyrê digerîne mubtede. Lê ew tiştê dest pê hatiye kirin çi ye? Seyr e. Ji kurê ha ji Besrayê. Ah, kewna Besrayê jî ku mubtede û bîdhayê. Ev ya ji mana tedî min îfade dike kalê min. Tamam? Demek ki hala me got min haythu inneha wan cüz'iyet tane halatun rabitun rabitun ji çi re? Li muteallaqatiha erê ji muteallaqatê xwe re. Mutealleqa hûn zanî çi? Mutealleqê herfê ne mecrûr bi tenê ye ha. Amil û mecrûr. Ez ya ez daîma dibêjim. Amil û mecrûr. Amil û mecrûr in kalê min. Yanî çewa halat in? Yanî wasîte ne lo. Rabit in rabit. Wan digîne hev. Ne ji wê be. He? Wek du tiştê xerîb in ji hev. Ha, wesîlê ye, wesîla rebtê ye. Wan digine hevdu. Yanî çawa halat ji rabitin wesîle ne e, e ji muteelleqatê xwe re. Yanî gova alatun lî te'rîfî gotiye wella. Erê, eger te'rîf be jî bi mana îfade. Tamam, yanî ez bêm te'erruf, te'erruf Eger tarîfî be jî tê mana îfade û be jî. He? Ne danaskirina wan. Ji xwe dibe danaskirin da rastê wî. Mana îfada halê wan. Îfada halê wan. Ya jî li tearrufî ji bo naskirin û zanîna ehwalê wan, ewsafê wan. Lê gava kadirê min e ku ew halê ê seydê kewna wê mubtede e. Ê Besrayê kewna wê mubtede û minhayê. Birêz min de nuqtekê ew heye esas. Yanî sual dertên meydanê. Carekî tu vê mana herfê di xeyra dayî. Bê xeyra çê nabe. Yanî xeyr, xeyr, xeyr wesîle ne, sebeb in ji bo wicûda mana herfê re. Êva te got herf jî he alet e ji bo teerrufa ya terîfa, îfada halê wan. Awan mutealliqata demê racê bal min awan he ya mutealliqata ku amil û û mecrûr in. Ava ew bû meqûfê li ser wî. Ew jî bû meqûfê li ser wî. Ne. Ew mutealliqat wesîle ne ji bo xatirê hemane herfê. Herf jî wesîle ye ji bo xatirê tearufa halê vana. Ecêba. Dewr lazim nayê yanî. Lê dewr tewequf şey ala ma yeteweqef huwe aleyhi. Îcar cewaba wî ev e kanê min. Guhê xwe baş bidinê ke ev mutealliqat xeyr. Tê xeyr ku ne her xeyr e me got. Murad bi xeyrê mutealliqat in. İnşallah çêbû. Ev mana yani ev xeyr sebebe alet ji bo wucuda mana herfê. Manayê bi xwe. Heta evana seyr û besra neyên mesela mana min nayê fehm kir. Evana sebebin ji wucuda mana wê re. Îca herf ne sebeb û alet e ji bo wucûda mana xeyra ra, yanî îsmê û fi'lê ra, erê, belkî alet e ji bo husûla ewsafê wan. Ê ferqek mezin heye di ortê de. Sîfatê wan. We fehm kir? Seyr berê heye. He? Besra berê heye yanî manay mewcûd e. Bê herfê. Ne? Lakin ka seyr mubtede e. Çi mubtede e? Çi mubtede û minha ye? Aj mubtede û mubtede û minha evane halê wan e. Wesfa wan e. Erê kalê min, a îşte herf alet e ji bo re. Fehm kir? Alet e ji bo husûla wesfa van a mutealliqa. Eva nebûn yek. Pey me dewr lazim nehat ne were. Ê halê li ew sual jî kete avê. Hukimsiz ma. Erê kalê min. Wa alatun li te'rîfî ehwaliha. Yani li îfadetî, yanî li ya jî li tearrufî. Seyda min e Mele Yehya daîma tearruf dixwend kî ez jî yanî di wir de qenaeta min were ye. Tearruf nas kirin, fehm kirin. Ev çêbû çê nebû? Yanî we alatun li tearrufî ya li tearîfî ehwalîha ev ya weka etf û tefsîr e ji bona înneha halatun li mutealliqatiha. Ê وذلك المعنى الكلي ew mana kullî ew mana kullî tê ku mana îsmê ye mana îsmê ye yumkinu en yuteaqqele qasden mimkun e bê teaqqulkirin tesewirkirin î'tîbarkirin mulahezekirin qesden yanî çawa bê mulahezekirin qesden yanî çawa bê teeqqulkirin qesden yanî ve yulaheze fî heddî zatihî erê bê mulahezekirin di heddê zatê wî de tê mana heddê zat derza berê derzê berê de me fehm kir. Lê teşbîha meqûlê dikir bi mehsûsê ne. Lê digot eddaru fî nefsîha hukmuha keza. Fî nefsîha. Mana ku got fî nefsîha fî heddî zatîha. Yanî ji bo ku çar ode ye, bilindiya wî hevqas e, ji kerpîça ye ya ji betonê ye, he? Qet'u nezera ku nêzî cehdê ye, he? Nêzî kaniyê ye, nêzî camiyê ye, nêzî sûkê ye. Qet'u nezera jî fiya. Tamam bavê, hukmê wê ev e, fiyeta wê ev e, qîmeta wê ev e. A mana mulaheza tişt di heddê zatî wî de ev e yanî. Bê ew kê xaricî. Tu wî bi wî tehlîl bikî û değerlendirmiş bikî. Te fehm kir kan? Erê ve zalike el-ma'na el-kulliyyu yumkinu en yuteaqqale qasden. Yani çawa qasden? Beyana wê. Yani ve yulahaze fi haddi zatihi. Yani bê mulahaze kirin, î'tîbar kirin, değerlendirmiş kirin, tesewur kirin di heddê zatê xwe de bê xaric. Bê ewkê xaricî. Etkenê xaricî. Tamam? Ê wê çaxê feyesteqillu bil mefhumiyetî. Dibe musteqilê Bi mefhûmiyet, bi fehma manayê ji wî lefzê ku mewdû'a jê re, mana mefhûmiyet ew. Bi fehma manayê ji wî lefzê ku mewdû'a jê re. Tamam? Musteqil. Yanî ew lefz bê zikirkirin, ew mana jê tê fêmkirin. Feyesteqillu bil mefhûmiyetî. Bi fehma manayê, mana mefhûmiyet bil mefhûmiyet ku hat di kurd de ev ha. Bi fehma manayê ji wî lefzê ku mewdû'a jê re. Tê ji lefz ew mana tê te fehm kirin. Musteqil e. Ê weyeslihu ya weyeslihu eyda Yani dîsa û diselihe çawa musteqilê mefhûmiyet e? Diselihe jî jî en yekûne mehkûmen aleyhî we bîhî. Tê ku bibe mehkûmû aleyhî û bibe mehkûmû bîhî. Yanî bibe mubteda, bibe xeber. Hukm kî li serê, hukm kî pê. Çunkî hukmkirina ev qaîdekî kullî ye. Hukmkirina li ser tişt ya bi tişt fer'ê tesewura wî ye. Tesewura wî bi wî, mulaheza wî di heddê zatê wî de. Fer'ê tesewura wî ye. Tişt heta bi xwe neyê tesewurkirin, tu nikarî hukm bikî li serê. Tu nikarî bê Zeydûn qaîmun. Ne heta Zeydê tê di heddê zatê wî de tu mulaheza wî nekî. Tu nikarî hukm bikî li serê. Yanî ev ya ji bîr nekin. Hukmkirina li ser tişt fer'ê tesewura wî ye. Ku tu nikaribî tesewur bikî, tu nikarî hukm bikî li serê, nikarî hukm bikî. Wek mana herfê. Wek mana a herfê rol. Çêbû? Aha. We bihî. We emma tilkel cüz'iyatu te dê ava mana kullî hat fehm kirin. Dema musteqille bi fehma wê ji lefzê ku ji wan re hatiye danîn dikarî hukm bikî li serê û pê. Lê belê wan cüz'iyata, wan cüz'iyatê îdafî, wan hisesa, wan efrada fela testeqillu bil mefhûmiyetî. Ne? Îktîda seyrê ji Besrayê. He îktîda eklê ji Mesefê. He? A ew cüz'iyat ew cüz'iyat fela testeqillu bil mefhûmiyetî ne musteqilê mefhûmiyetî wek lefzê min ê mesela. Ew ne musteqilê bi nefsa xwe ye. Nayê mulahede kirin di heddê zatê xwe de. Tişkî ku di heddê zatê xwe de neyê te tesewir kirin, çawa yê hukm bê kirin li serê ya pê? Ne, nayê kirin. We ê fela testeqillu bil mefhûmiyetî Lê bi fehma mana ji wî lefzê ku mewdû'a jê re wek min ji min ê nayê fehm kirin ev ya. Lê bê zema demîmê ha. Wela teslihu en yekûne ev ya jî wek netîcê jê re ha. Ev wela teslihu en yekûne mehkûmen aleyha we biha weka bû netîce a la testeqillu bil mefhûmiyetî. Ne netîca wê. Ê dolayısıyla hukm ne tê kirin li serê. Ne tê hukûmkirin pê, ne dibe mubteda, ne dibe xeber. Înşallah çêbû. Çima ne musteqil e û nayê hukûmkirin li serê û pê? Got îz la budde fî kullî wahidin min huma. Erê, lewra got lazim e di kullê wahidekî ji mehkûmû eleyhî û mehkûmû bihî. Belê. Demê raji'ê bal wan ba. En yekûne kullê wahid ha. En yekûne ku bibe melhûzan qesden. Melhûzan qesden multefetu îleyhî be. Îltîfat bi bal wî va be. Tamam? E, îltîfat bi bal wî va be. Ji bo çi melhûzê qesden be? Liyumkine en tu'tebere nisbetu beynehu ve beyne geyrî. Tamam? Ji bo ku îmkan bibe bête î'tîbarkirin nisbet îsnad Tê di navbeyna wî û di navbeyna xeyrî de. Yanî tişt heta qesden wek gavkadirê me tehlîl kir, heta di heddê zatê xwe de he neyte mulehezekirin qesden, Tu nikarî hukum bikî li serê, tu nikarî hukum bikî pê. Ev ya hebe kî li yumkine en tu'tebere nisbetu beynehu we beyne xeyrî. Tê îsnat waqia ve di navbeyna wî û xeyra de. Ê ê herfê de nabe kalê de. Bel tilkel cuz'iyatu belkî wan cuz'iyata la tuteaqqelu Îlla bi zikrî mutealleqatîha. Tey nayêne tesewirkirin, nayêne mulahezekirin, nayêne tehlîlkirin, değerlendirmişkirin. Îlla bi zikra mutealleqatê wan. Tey deh car ez dibêjim, murad mutealleqatê wan ne mecrûr bi tenê, amil û mecrûr tev. Israren ez ser viya disekim. Îlla bi zîkra mutealleqatê wan. Heta ku te dê yanî mana wan hasil nabe kurtî wî. Ti seyr û besrayê neynî mana min ê hasil nabe kalê. Ha demek ki layê teeqqul kirin, tesewwur kirin, mulaheze kirin, î'tîbar kirin îlla bi zîkra mutealleqat wan litekûne alatin ha limulahezeti ehwaliha. Ji bo ku ev herf, ev cuz'iyat ne? Belê. A bibe alet ji bo mulaheza ehwalê, ehwalê wan mutealleqata, debî racê bal. Ehwalê wan. Tê wek hate ser wê gotina gavkan dê me got ne? Dê me xeyr, xeyr, xeyr ku mutealleqat in. Ewana sebeb wucûda herfê ne. Herf ise alet e ji bo husûla mulaheza ehwalê wan, sîfatê wan, ne ev halê nehwî, sîfatê wan. Wek ku bigo ew sîfatê seyrê çi ye, kewnayê ku mubtede e û a besretî çi ye, di sirtu min el besretî lil kufetî de ku mubtede û mînha ye kalê. A ne ji binê be, Ev mubtede, mubtede û mînha nayê tefhemkirin. Lê belê ne seyr û besrê be mana herfê nayê fêmkirin, nayê mulehezekirin kalê. Bû? Ê ve hâzâ huvel muradu bi qewlihim. A ev e ev. Ev e. Ev e murad. Ev mana ku me got ha. Te dî ê mutealleqat te tê ê îsmê ev e mana kullî ye ê herfê te ê alet te ji bo ehwalê û mana wê nayê mulaheze kirin. Huwel muradu bi qewlihim her ew e murad bi qewlê wan ne kalê. Yanî ku ew cuz'iyat in mana herfê he û ku nayên tesewir kirin îlla bi zîkra mutealleqatê wan a. Hada şertê balfiya ma. Erê kalê min. Huwel meqsûdu bi qewlihim yanî her ew e meqsûd bi qewlê nuhata dibên çi? E innel herfe ya ennel herfe enne bedel ji pêş qewlihim va. Enne el-herfe yedullu ala ma'nen fi ğeyriha. Tê ku dibêje herf delalet dike li ser manakî di xeyra da, he? Di xeyra da ku ew zerfiyet mecazî ye, bi wasîta xeyra, ne ji xeyra be mana wê hasil nabe. Tamam kalê min? Belê. Ê we îza erefte hada gavê bi te viya zanî kalê min. İnşallah çêbû. Yani mana herfê kurt tê mülahazekirin bi îtîbara xeyra. Ew îza erefte hada gavê ku te vê tehqîqa hanê fehm kir. Te fehm kir. A te fehm kir. Weça elîm te te zanî jî tê bizanî jî. Ku te viya fehm kiribe tê vî jî bizanibî. Tê bizanibî, zanî, zanibî ku ennel murade bi keynûnetil me'na fî nefsihî. Tê murad bi kewna, keynûnet jî mesder e ha, mesderek ê kane ye. E keynûneta bûyîna me'nayê fî nefsihî di nefsa xwe de Îstiqlaluhu he bil mefhûmiyetî. Dibe mana wê ev. Ku em dibên ev îsim delalet dike li ser manakî di nefsa xwe de mana wê ev e. Ku musteqilê bi mefhûmiyet e. Bi fehma manayê ji wî lefzê ku mewzû e jê re hatiye wedakirin jê re. Û we bî keynûnetil mana fî nefsil kelîmetî. O murad bi keynûneta, wicûda, hebûna, bûyîna manayê di nefsa kelîmê de ev e. Li nefsa kelîmê de delaletuha aleyhî ev tîne ev ser teqdîra ewel ha. Ser teqdîra ewel ku demîr race bal manayê ve be. Demîra fî nefsî. Ro demîra fî nefsî race bal manayê ve be li gora mana ewelê. Yani alimte enne el-murade bi keynunet el-mana fi nefsihi nefsa manayê de istiqlalu bil mefhumiyet eger şayet demîra fi nefsihi race bal manayê ve be. Ma delle ala ma'nen fi nefsihi di nefsa wê manayê de. Bû ve bi keynunet el-mana fi nefsil kelimeti delaletuha aleyhi. Ev jî ser teqdîra ku demîra fî nefsîhî race bar mayê vaye. Be. Ma jî tenê îbaretê ji kelîmê bû ne were. Ev mesela merci'ê demîrê tê mane awha dayikê. A murad bi bûyîna manayê di nefsa kelîmê de Delaletuha. Erê kalê min. Aha. Delaletuha aleyh, delaletkirina kelîme li ser manayê min geyri hacetin ila demmi kelîmetin uxra ileyha. Tê bê îhtîyaciya bi bal demma kelîmekî din bi bal me kalê min. Çimkî li îstîqlalî bîl mefhûmiyetî. Ji bo ku ew mana musteqil e bi fehma wê ji lefzê ku mewdû'a jê re. Musteqil e. Îhtiyacayê ba dema demîmê ve tune ye roniya çavê min. İnşallah çêbû. Ê piştî ku awha be fe îza kana el-emru kezalike Tamam. A fe merci'u keynunetil mana. Merci' dibe mesderê mîmî. Mesderê mîmî o dibe ku îsmu mekan be jî. Mekanê ricû'ê. Dibe ku mana ricû be o dibe mana mekanê ricû'ê. Tabî merci'u mubteda ye. Femerci'u keynunetil me'na fî nefsihî. Merci', meal. Tê yek e yanî. Ricû'a keynûneta me'nayê di nefsa xwe de. Nefsa me'nayê de. Û ve keynûnetil me'na fî nefsil kelîmetin dalete aleyhî. Û dî bûyîna me'nayê di nefsa wê kelîma ku delalet dike. Serê te jî ser teqdîra ku me got zemîra jê bal kelîmê va be. A de merci'ê wê îla emrî wahidê. Bal yek tiştekî va. Ev îla emrî wahidê xeberê merci'û. Erê bi bal tiştekî va ye. Bi bal tiştekî va ricû'ê dikin. Tamam? Ku çi ye ew tiştê hacî? Huwe îstîqlaluhu bil mefhûmiyetî. Tamam kalê min. Ku ew jî îstîqlala wê ha îstîqlala wê manayê. Bilmefhûmiyetî, he, bi fehma wê manayê, he, ji lefzê ku mewdû'a jê re kalê. Wê lefzê ku mewdû'a jê re. İnşallah çêbû? He, ê madem wisa fefî hadel kitab, tê di vê kitêbê de, di vê kitêbê de, ê İbnu Hacib, yanî di kafiyê de, a di vê kitêba hanê de, Ed-demîrul mecrûru fî nefsihî, ji xwe wek divê aşaxî û qarî hate fehmkirin. Ew demîra mecrûra di fî nefsihî de, ku ha a di fî nefsihî de, yek mudafuleyhî bû jê re, yehtemîlu en yerci'e îlâ mel mewsûletî. Lê îhtîmal dixwaze ji xwe wercibûne wek netîca pêş. Îhtîmal dixwaze ku raci'ê bi bal mayê mewsûle va be. Elletî. Ew mayê mewsûle, dikarî bigota mayê mewsûfe jî ne? Ha. Mayê mewsûle, elletî hiye îbaretun an l-kelîmetî. Tê digot ey kelîmetun dellet. Ma delle ey kelîmetun dellet. Ku îbaretê ji kelîmê bû. Yanî dolayısıyla demîr raci'ê bal kelîmê bû. Ê wehada huwe zahîru ev ricû'a demîra fî nefsîhî da bi bal ma ku îbaretê ji kelîmê ye her ew e zahir. Ev îhtîmal a racih e kalê min. A mutebadir ku tê zêhna meriv jî ev e. Erê kalê min. Çima? A ku tê zêhna meriv. Dîqat bike. Rehme li bavê we di pêşî de, di wextê delîla hesrê de. Digot kelîma me tê digot îsme û fi'le û herf e. Li'enneha îman tedule. Hat bîra we? Li'enneha demîr race var kelîmê va kir. Ê ev jî Zahir mutebadir ku demê race bal kelîmê. Belê. Tamam. Çima zahir û racih e? Ji bo ku bibe muwafiqê wir. He? Wek şibhê tevkîka demî ra çêdibe. Tamam? Ê madem li wê de ku demîrê racihê bi bal ew ê va kir, Kelîmê va kir, ê di vir da jî zahir ew e ku demê raci'ê bal wê ma ku îbaretê ji kelîmê ye kalê. İnşallah çêbû. Û hem jî te dît delle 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 demîra delle da jî racê bal mayê vayê. Dibe muwafiqê wir jî. Û hem jî îhtiyac jî çênabe He ku em fê ji zerfiyetê derxin. Lê berê me digot çi fê dibe mana bê be, he? Fê mana bê be, ka em ka digot zerfê lexw e, mutehilqê bi deleva ye. Tê me viya pêşî derbas kir eger we teqîb kiribe. Ha, te dî gavê ku fê an esil ew e, ev kelîme di mana xwe de. Ku ji mana xwe derê, he, mecaz e niha rastî wî. Belê. Deme bi qerînekî wê wê ji wê manayê serf kiriye. Bi bal mana dima. We fehm kir? Deme kurtê wî hem dibe çima zahir e? Çimkî hem mutabiqê ma sebeqe di wechê hesrê de, got lienneha îman tedulle û hem de dibe muwafiqê demîra delle, delle jî tey demîra tê de raci'ê bal ew ê vaye û hem jî Îhtîyac çê nabe bal serfa fê he ji zerfiyetê ku em tedî bikin bi mana bê. Oldu babo? Belê. Çima jî ema ew ji xwe îfade dike. Wa hada huwe zahir. Çima? Got liyekûne ala tibqî ma sebeqe fî wecihil hesrî. Ox! Ji bo ku vira jî bibe li gora tibq, mutabiqê Muwafeqeta, erê, ma sebeqe ew tiştê ku bi hûrî derbas bû fî wecil hesrî. Ew ma sebeqe fî wecil hesrî çi bû jî? Min keynûnetil me'na fî nefsil kelîmetî. Tê ji keynûneta bûyîna me'nayê di nefsa kelîmê de. İnşallah çêbû? Aha. Lê belê. Ev ê vê kîtabê were tê fehmkirin. İnşallah çêbû. Were tê fehmkirin. Welakinne ibaretel mufasselî tê lakin ji bo îstidrak def'a tewema naşe êş kelamê sabik. Erê got welakinne ibaretel mufassel ha pardon inkî serra çû في وجه الحاسي من كلمة ما في نفس الكلمة ويحتمل أن يرجع إلى المعنى احتمال دخوازه demir race bal معنای و بej çak berjore ifade kir. Her du ihtimal jî hene. Erê tenbihen ala sihheti iradeti kilel ma'neyni. Ji bo tenbih bike, îqaz bike li ser sihheta sehîhbûna îrada her du mana jî. Tê çawa berê her du mana jî da îştikalê. Erê yanî merce'ê wan bi bal ew ê vay. Ku ew kelîme musteqilê bi mefhûmiyet. Îstiqlala wê manayê bi mefhûmiyet. Merce'ê wê ev. Lê belê welakîn pê ve got ji bo îstidra. Îstidra defa tewamana şeş kelamê sabiq. Sabiq. Ji yekî bê ma ê xeyrê musad wek ê mufesselê jî ne wilo ye. Got naxêr. Got welakînne îbaretel mufesselî. Îbarê mufesselî a Zemexşerî zahiretun fî ma'ne fîl ma'nel exîrî. Zahire di me'na paşî de. Ku demîr racê bal me'nayê xwe. Çima tê wesa çi el eqreb fel eqreb. Ne wecihê zuhûrê tê ku dibê zahire tê de nêzîkbûna merce'ê wê. Erê hem merce' nêz e û hem jî me'na paşî diha şaî'e yaygin e di nava ulema ew feqîya de. Erê kalê min. Kura hem xelk tev wer dizane û hem jî nêzîk e dibe. Ya welî kullîn wichetun huwe muwellîha kurdê wî. Hema merivê wer bêje. Zahiretun fil me'nel exîrî. Ku çi ye me'na paşî? Ve huwe irca'ud demîrî ilel me'na. Oldu mu? Ku irca' raci'kirina demîrê, rucu'a demîrê bi bal me'nayê vekarê. İnşallah çêbû? Aha. Raci'ê bal me'nayê va be. Sebeb? Got li edemî mesbûqiyetiha bima yedullu ala i'tibarî keynûnetil me'na fî nefsil kelîmetî. Got li edemî mesbûqiyetiha Ji bo edem mesbûqiyeta îbarê mufesselê, îbarê mufesselê, bîma yedullu erê kalê min. Aha, yanî wek bibêje çima were ji zahirê ziviran hey demîr racayê bal manayê va kir ku li edemî mesbûqiyetiha bîma yedullu Ji bo ku lê derbas nebûye li îbarê wî, li kelamê wî, mesûqiyete demê racê va îbare va, bîma yedullu ne bi tiştekî ku delalet bike, bi îbarekî ku delalet bike ala î'tîbarî keynûnetil me'na fî nefsîl kelîmetî tê li ser he î'tîbara bûyîna me'nayê di nefsa kelîmê da da. Da. Divê tiştekî wilo nebihuriye lê. Temam? Ê welî hada cezem el musennîfu hunake bi rucuî ilel me'na. Erê bavê min. A ji ber vî qasî a welî hada ji bo edem mesbûqiyetê tê tiştekî ku delalet bike li ser ku me'na di nefsa kelîmê de ye. Îbnu Hacib musennif Cezm kiriye di îdaha şerha mufesselê de bi rucûa demîra fî nefsîhî racî bal manayê va ye. Li wê de ha. Kura li vê de tê li vê de ku di vê kitêbê de. Erê li vir de ew derbas bûye. Divê li enna îman tedulle. Tê pêşî tiştin îbare ne derbas bûne. Ê xwest di vir de tê neseqa îbare bike yek. Tev têkel neseqekî. Lê belê ku şerha îdahê kiriye, îdaha îdah ku şerha mufesilê, di wir de îbaretekî ku bide fehmkirin ku va mana di nefsa kelîmê de ye, yani îbaretekî dela di ser viya bike tune kar. Belê. Tamam? Îja dibê ji ber wî qasî binê di vir de heye anê raca kir bi bal xwe. Bal Kerîmê xwe. Were. Ha ha. Di wir de tune bûye. Di wir de jî gorace bal manayê xwe. Tamam? Welihada cezeme el-musannifu İbn Hacim hunake li wê der di îdahê de bi rucuihi ila el-ma'na. Tê bi rucu'a wê bal manayê. Ê di vir de îbarekek delalet dike li ser kewna manayê di nefsa kelîmê de heye. Lienneha îman tedulle. Erê, ê di wê mufesselê de tune tiştekî. Hema di wir de qet'î got demê race bal manayê. Heta îhtîmalê dijî nabije. Val vê de heye kitêb. Tamam birê? Belê. Ê we sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.